Tevî ku dijberê şeran bû, lê dahênana wî bû egera kuştina milyoneha kesan li seranserî cîhanê û ji wan a birayekî wî. Alfred Nobel zanayê kîmyayê swîdî ew ê zanista xwe bo kardariya kujek û li dîfra aştiyê tirxan kirî. Serkeftina Nobel renge bo şêwaza jiyana wî ya bi tenyayî vedigerte ku renge ji bilî pertûkan çi dost û yar nebûn. Alfred Nobel wasn't a social man. He didn't have a wife. Alfred Nobel ne kesekî civakî bû. Ne jin hebû ne zarok hebûn û kêm heval hebûn. Wî nedixwest heval hebin. Hemû bizavên jiyana xwe dixiste karî û renge ji ber vê çendê ew kesekî serkeftî bû. Ew li sala 1833 li Stockholmê paytextê Swîdê hate dinyayê û kurê çarê bû ji heşt zarokên Emanuel û Caroline Nobel bû. Li destpêka jiyana xwe digel malbata xwe ew xwedan kardariya teqemeniyan li San Petersburga Rûsya bi cih bû û kardariya petrolê li Ezerbeycan li demê şerê girava Krîmya di navbera Rûsya û Tirkiye dikir ku li wî demî de samaneka mezin bi dest xistin. Her li wêrê Alfred Nobel dest bi xwendina kîmyayê li ser destê Profesor Nikolar Zenên kiribû ji berî vegerte ve bû Swîdê. Di vê malê de Alfred Nobelî demek li jiyana xwe derbas kir, lê wergêranekî mezin di jiyana wî de çêbû. Û di wê taqîgeha li kêleka wê malê de nîtrogliserîn dirust kir û bi têkelkirina wê bi çendîn madê dî daynamît hate çêkirin û piştî hingê bi deh salan li sala 1876ê ev dahênane bi navê wî hate tomarkirin. Kardariya teqemeniya diravekî zor bi dest xist û pitir ji 90 kargehan li 20 welatên Ewropa ava kirin. Lê bi tenê cihê mana û jiyana wî li Swîd û Îtalya û Fransa bû. Lewra li demê mirina wî Fransa pitir ji Swîdê xwe bi xwedanê wesiyetnama wî dît. Xwedîbûna wesiyetnamê bû kêşeka qanûnî. Parêzerê Nobel yê Swîdî Ragnar Sohlman xaleka hestiyar di qanûna Fransa dît ku dibêjitin eger her kesekî xaniyek û hesp li her welatekê hebin ew welate xwedanê samanên wî kesî ye. Hespên Nobel bi tenê li Swîdê bûn. French court decided Dadgeha Fransa ji ber ku ewî çi hesp li Fransa nebûn, lê bi tenê xaniyek hebû. Li Swêdê ewî sê hesp hebûn û eger ne ji ber hindê baya me xelatê Nobel nedibû. Bû yekem car wesiyetnama wî li sala 1897 hate belavkirin û karvedanên cuda li Swîdê û welatên diyên Ewropa peyda kir ku hindek Swîdiyan û ji wan a şahê Swîdê Oscar yê duê dixwast xelatê Nobel bi tenê bû Swîdiya bin. Lê ya di wesiyetnamê de hatî ku xelat bû hejîtirîn kes bitin ew ca ji çi welatekê bit ya neteweyekê bit. This is the courthouse. Ew dadgeha ku wesiyeta Nobelî bi cih kirî biryar da ku 53 milyon ji tevaya samanê Alfred Nobelî bo xelatê aştiyê bikar bêt. Şahê Swêdê digot divê bi tenê zanayên Swêdê vî xelatî werbigirin. Ji ber ku ewî nedixwast ew dirav ji welatî derkevit. Lê dadgehê daxwaza şahî red kir. Beşeka hinda ya jiyana Alfred Nobel bi riya hevaleka wî hate diyarkirin ku ew hander bû li çendîn buwaran da serkeftinê bînit. Ewî xwendina amadekariyê bi dawî nekir lê nasname bi zimanê Swîdî û Fransî û Rûsî û Îngilîzî û Elmanî û Îtalî hebû. Viyaneka taybet bû muzîkê hebû bi taybet piyanoyê û di warê hozanê de pertûkeke awazan bi navê Dijmin hebû digel hejmareka şanogeriyan ku bi zimanê Îngilîzî hatibû nivîsîndin û bi çendîn zimanan hatine wergêran û her li wî demî de çendîn kamêra hebûn û wênegirekî jê hatî bû. Alfred Nobel 355 dahênan hebûn û yekem amêra hejmartina gazê li destpêka jiyana xwe dirist kir û li dîfra dahênana çerm û avirmîşê destkirde bi navê wî hate tomarkirin û renge yekem kes bit kamêra bi mûşekê ve bes dibit û wê ne ji asmanî wergirtibit. Alfred Nobel gelek li pêş serdemê xwe bû. When we think of Alfred Nobel, we think Dema behsê Alfred Nobelî bikî behsê duristkirina daynamînta tête kirin. Lê ev e ne bi tenê dahênana wî bû. Ewî 355 dahênan hebûn. Yek ji wan a duristkirina çermî û avirmîşî bî. Her wesa mûşeka bi kamîre durist kir. Ewî mûşek teqand û li dema mûşekê paraşota xwe berdayî, kamîrê ev wêneye girt. Di rastî de ew li pêş serdemê xwe bû. Mirina birayê wî Ludwig Nobel li sala 1888 guherîneka mezin di jiyana wî de peyda kir, piştî rojnameka Fransî bi şaştî peyama mirina wî li şîna birayê wî belav kir û tê de gotin bazirganê mirinê mir. Alfred Nobel samaneka mezin bi dest xist bi dîtina riya kuştina hejmareka zora xelkê bi kurtirîn dem. Ev ê gotarê boçûna mirinê û jiyanê li def Nobelî guhart. Ji berî salekê ji mirina wî li sala 1895 ragihand. Tevaya milk û samanên wî li gor wesiyetnama wî wê bo xelatekê bo xizmeta mirovaniyê biçit di warê kîmya û fîzya û nûjdarî û edeb û aştiyê. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.